قەیومان زیان گەهاندیە زمانی کوردی. دەسەڵاتە قەیومان لە باکووری کوردستانê gelek ziyan gihande zimanê Kurdî û xwendina Kurdî li bajaran danîna qeyûman bû sedema girtina bi dehan rêxistin û komelên taybet bi zimanê Kurdî. Yek ji girtîngiran wan komelan ku daxwaza fêrkirina zimanê dikir. Komela Kurdî der bû ku navenda wê li Amedê bû û li sî bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê jî şaxên xwe hebûn. Li Bakurê Kurdistanê ji ber rewşa awarte û bi taybetî piştî danîna qeyûman li şaredariyan komelê rêxistin û navendên zimanê Kurdî ku hebûn hatin girtin. Çalakiyên wan rêxistinan bi awayekî berçav zêde bibûn, heta wê rêdeyê ku ji bo asta zarokên temenê 4 salî jî daketibû. Ev yek jî bi rêya gotina alfebeya zimanê Kurdî lê piştî danîna qeyûman rewş hat guhertin û ev navend hemû ji ber danîna qeyûman hatin girtin. Rêxistinên di warî fêrkirina zimanê Kurdî de hatiye girtin ev in: Komeleya Kurdî Der, Komeleya Dîsa Der, Rêxistina Ehmedê Xanî, Weqfa Rêya Azad, Platforma Zimanê Kurdî, Peymangeha Zimanê Kurdî. Komela Kurdî Der ku navenda wê li Amedê bû û li sî bajar û bajarokên Bakurê Kurdistanê jî şaxên wê hebûn. Li gel Peymangeha Zimanê Kurdî kar di warê fêrkirin û pêşxistina zimanê Kurdî de dikir û ji aliyê darayî ve jî şaredariya piştevaniyê wan dikir. Herwiha şaredariyên hejmareke zêde ya bexçeyên zarokan vekirin ku tê de zarok fêrî zimanê Kurdî dibûn. Weke nemûne, 3 bexçeyan zarokên ji aliyê şaredariya Amedê ve hatibûn vekirin. Birabûna beşeke mezina qeyûman û hilbijirtina serokê şaredariyê ku hedefe wergirtine û komel û rêxistin ji aliyê yasayî ve mafê wan heye ku dest bi çalakiyên xwe bikin û piştvaniyên darayî werbigirin. Herwiha çalakiyên xwe jî berfirehtir bikin.